kana wan şêxaniya wan asîmile kirine dane ji bîr kirin ew tên êrişî dansên dinyayê dikin. Êrişî dansa swing, rock and roll, samba, mumba, salsa, merengue, bachata ve nizanim çi dikin. Ev nexweşiya henê encaq di welatên wisa bindest, welatên wisa ku rihê wan hatibe asîmîlekirin de çêdibe. Hemû dinya bejn û bala ziman û çandên xwe, dansên xwe, govendên xwe didin berhev. Govenda azadiyê, govenda biratiyê, govenda civakan pêdigerîne. Lê ev kesên asîmîle bûyî di dilê Kurdistanê de êrişî dansa dinyayê dikin. Ev encaq nexweşiyeke dagirkeran e. Dagirker ji xwe vê nexweşiyê wisa ji me dixwazin ku